Birêz Ismaîl, yanî PYD bi destpêkirina helmeta binçavkirina rojnamevan, welatparêzan çi nameyekê arasteyî raya giştî yan jî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dike li gorî nerîna te? Silav ji we re û ji temaşevanê ARKê re û ji mêvanê we re. Bi rastî ev kiryarê PYDê ne nihin ji dema gihatî xwe kiriye desthilat ev kiryarana li ser miletê Kurd dimeşîne. Ew tiştekî ez bêm normal e gava ku rêveberîkî bi yek alî, bi yek partî, bi yek reng hatî xwe ferd kiriye li ser miletê Kurd li Kurdistana Sûrî. Ew dibîne çi kesê ji ber ev tebîa enzîmê ê diktatorî bin, ehzabê ê şimûlî bin diktatorî bin, ew kesekî qebûl nakin ne bes rojnamevana ê dengê rastiyê digihînin lê kesê siyasetmedar, kesê serbixwe, kesê sivîl, çi kesê gi ne di bin kontrola wê de be û wek wê bêje û wek divê ew eşkere dibêjin cî wî ya wê zindan bin ya qedexekirin ya ji dervî sînorayî û û vê rêveberî ev tiştaya kiriye. Ev jî di çi awartê tê? Tê di warê feşela wê ji roja gihatî wî desthilat di Kurdistana Sûrî de feşilî çi di canibê eskerî de îro deverê me Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê çûyî deverê din di bin gefa de em nema nizan bê kîjan rojê ew ê mesîrê wan jî wek ê wan devera bi em feşela din em bînin di warê Pêdiviyê jiyanê de di wed'ê meîşî de em bînin xelk ya ne astekê nema tê tehmûlkirin tev gi xeyrat giş jêndirê vî welatî ne ev tiştê gi li Rojavayê Kurdistanê ev li Sûrî gişî bela dibû têra miletê Sûrî dikir îro em dibînin di warê di warê heta di meselê leşkerî de û bi taybet wî bûyerê dawî ê zindana a Xwêran çêbû çawa ev hêz a Alîkariya Amerîka jêr û hevpeymaniya navdewletî û wiqas wiqas deam gi jêr tê medî gi gi di xîlala di saeta di gi bi seda DAIŞ karîbû bireviyana û karîbûn sînor derbas kirana. Jixwe em ê li ser vê yekê jî bisekinin birêz Îsmaîl eger em bên li ser tometa ku arasteyê her du rojnamevanan kiriye Sebrî Fexrî û Bawer Mele Ehmed yanî pêc Malperên bi ser PYD'ê piştî binçavkirina wan yekser tomet arasteyê her du rojnamevanan kirin ji ber peywendî û têkiliya wan ya rasterast bi mîta Tirkî lewma bi şêweyekî fermî û ya deşteke dadweriyê ev her du rojnamevan hatine girtin, hatine desteserkirin nek hatine binçavkirin. Bêguman yanî ev ne cara yekê ku tometan hem arasteyê ENKS'ê dikin, malperên bi ser ENKS'ê dikin. Niha jî heman tometa ku çawa arasteyê ENKS'ê kirin, arasteyê her du peyamnêran dikin ji ber ku her du peyamnêr bi ser malper û em bêjin kenalê bi ser ENKS'ê be. Berê ENKS'ê ji xwe rolek wê heye li Kurdistana Sûriye, belkî îro bi ro di warê leşkerî de û di warê rêveberiyê de di destê PYD'ê de lê lê em karin bêjin partiya ENKS'ê kesê alîgirê ENKS'ê xwedî dîrok in, ev 50-60 sal kar dikin di bin rejîma a Be'z de berdewamî kirine û serê xwe rokê me nehatiye tewandin. Fe ew wextê gi berê xwe didin van peyamnêra ew nas dikin û berê xwe didin kesê ê gi dengê rastiyê gi digîne. Ev tometê ê gi ser van her du peyamnêra ev ti asas jêr tune, ev ne rast e ebeden. Encumena Niştimanî Kurdî alîgirê wê, peyamnêrê wê Xwedî dîrok in, xwedî rol in, eşk xuya ne, em dozek me yî netewî kurdî li hundirê Sûriyê heye, lê ev tohmetê ev ê gûro dikin her kes ji me îro, her kes ji me ê gi ne wek wan bifikir, ê mixalifî wan bi mixabin di cî de tohmeta ino ev tabi'ê ê mîtê ê tirka ye. Enekesê di warekî siyasî eşkere û bi zelal û diyar e, ne kesek ku dibêje gi xwe veşartiye û diri bi istixbaratê dewleta re dike, ENKS'ê di warê siyasî, diplomasî, îro edrêsekê ji miletê Kurdê Sûrî de çi li li heya tefawut be, di lijneha destûrî de be, di dan û stendinê ê navdewletî de be. Ji ber wilo ew dixwazin çi dengê ê gi hebe divê van dengana bisekînin. A din gava wextê gi îro wextê gi evana. Dibêjin dawa qedayî li ser wan hene û girêdayîn bi mîtê ê tirka ve. Mîtê tirka dawa qedayî çima tê bê tê tê bi şevê tê wan ji nav zarokê wan û nav malê wan tê wan birevîne. Ev islûbê revandinê û ev xetbê evaya terhîb û metirsiya a miletê Kurd e. Lê bera yanî PYD sûda bikire ji ji ev anzîmê diktatorê evê derbas bû çi rejîma Sûrî bû ji xeynî wê miletê Kurd ti derbî bi van kiryarana natewe wê doza wî wê berdewam be yanî ew bixwazin rastiyê veşe rastî nema tê veşartin îro ro em dema sosyal medya ne her malek her malbatek ragihandinek tê de ye û ev ev karaya bi rastî karekî pir xerab e û rewşa me yê Kurdistana Sûrî di davê alîkî pir xerab û ev jî tê di warekî de mixabin divê em dengê xwe bi vê jî bi rastî bêjin îro Amerîka ev dewleta a demokratî ye îro ev dever nifûzê wê ye ev tiştana giş bin çavdêriya a Amerîka dibe mixabin ev jî Bi rastî hacetî lêvegerekê wek Encûmanê Niştimanî Kurdî. Birêz Îsmaîl, yanî PYD bi vê siyasetê, bi siyaseta binçavkirina çi siyasetmedar be, çi ragihankar be, çi rewşenbîr be, çi çalakvan be, ji dema ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê wergirtiye ji rejîma Esed heta roja îro niha we jî we anî ziman, berdewam in, feşela xwe perdepoş dikin. Yanî PYD bi vê siyasetê, siyaseta binçavkirina ragihankaran bi taybetî ji ber ku mijara me ye, çi cûre ecindeyan bi cî dike û çi ziyanê bi doza kurdî digihîne li gorî nerîna te? Bi rastî yanî ev tiştê rêveberiya PYD îro dike ev ev îmtîdadê ji siyaseta a PKK re yanî îro di PKK destê wê pir dirêj di hundirê Kurdistana Sûrî de û ji aliyê wê de tê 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 rêveberkirin û kontrol kiriye. Em dibînin ev tiştaya di sala 80 de bi li rewşa Kurdistana Tirkiye giya çi astengê heta tevgera siyasî li wê dekê îro qedexe bûye. Di mesela a rojnamevana di li vê dekê Dixwazin û dengê rastiyê divê divê tune be. Dengê rastiyê divê neyê xuyakirin. Divê kesê êgil alîgirê wê bin û ew malper û ragihandinê êgil gor wê be ew jêr li çep kaxin û jêr daiyetê bikin. Wek aneka mamoste Mihemed Seîd got kesê êg xurt be, êgog hatibe ku xidmeta miletê xwe bike, îro êg hatibe ku dozek wî hebe van kiryarana nake. Ew PYD hatî dewrek wê yê wezîfî ye. Îro dewrek wê yê wezîfî wek şerkatê emnî bi kar tînin. Roja ku ev dewra wê yê wezîfî xelas be ew ê bi cînî din dihere. Ji ber wilo ew jê re ne girîng e, ne muhim in û kanî wê çi xidmetê ji miletê Kurd re bike, kanî ew ê çi doza miletê Kurd giyaye çi astengê. Lê ev dengê rojnamevanan gava ku ew Difikire ino ew ê bigire, ew nas dike, rêveberiya PYD'ê nas dike ino rastî nayê veşartin. Lê ew dixwaze di riya ragihandinê her kesê ê ê serbixwe be, ê siyasetmedar be, kesê miletê Kurd divê giş di bin tirsê û di bin vê terhîbê terhîbê de gê bi kar bike. Lê ez dibêjim mesela a lêvegerê em tim jî dibêjin ino ino PYD'ê divê ji xwe re lêvegerekê çêke, lê ez dibêjim pir zehmet e. Ji ber PYD'ê lêvegera çênake, dewrek wê wezîfî heye, ev dewra wezîfî kengî xilas be ew ê bimeşe, lê bi dawî nêzîk be wele dûr be. Rewşa Sûrî bi giştî îro wilo ye, ev rewşa Sûrî wê rok bê, wê çaresiyek siyasî ew ê jêr bê danîn, wextê ew çareseriya siyasî bê danîn ew ê miletê Kurdê Sûrî Partiyê Kurdê Sûrî Encûmena Niştimanî Kurdî Partiyê ji dervî encûmenê kesê ê xwedî bawerî ê niştimanî di hundirê Kurdistana Sûrî de ew ê wê çaxê ew ê xwediyê vê deverê bin. Wek îro nemûne em dibînin li Kurdistana Iraq îro çixwasî ehzab hatin û çixwasî rejîmê ê Be's û Seddam Hisên karîbû partînî çêkirina lê roja bû derfeta dîmoqratiyetê û a denga û a a hilbijartinê me dê îro bê çawa xwediyê Kurdistanê kesê wê ê esîl îro ro ew rêveberiya Kurdistanê dike. Te destpêka axaftina xwe de te behsa lêvegerê kir ji aliyê ENKS'ê te got pêwîstiya ENKS'ê di dema niha de bi lêvegerekê heye. Bi nerîna te divê ev lêveger bi çi rengî be, divê helwêsta wê em bêjin li hember PYD'ê be, li hember QSD'ê be, li hember Tirkiye bi xwe be, li hember Îtîlafê be, li hember hevparên wê be. Divê bi çi rengî be ev lêveger? Çi bike ENKS'ê di vê demê de? Ji xwe ew lêveger Karê siyasî heye û wek encûmenê her demek ev lêveger pir girîng e ji ber rewşa Sûrî ev zêdeyî 10 sal çêbû di gelek qonaxa derbas bû, gelek tehalifat çêbûn, gelek rola a dewleta guhertinî çêbûnê, muhteyatê li ser erdê gelek tişt hatine guhertin, ev dan û stendinê êge ev du sal bêtir çêbûye. Bi PYD û alîgirê wê re ketî qonaxek din ne wek destpêkê ev tişta ev nuqatana giş li Encûmena Niştimanî Kurdî û em bi hêvîn û ev gerek bivijî di kongirê encûmenê ê bê divê baş li ser van nuqatana bê sekinan yek jê mesela ev dan û stendinê ê gi di sala bi PYD re dibe rola Rola girantorê êgê peyê enekesê ew danîbû Mezlûm Ebdî ka li ku yî rola wî di van danûstendina çi yê? Rola a Emerîkana çi yê? Danûstendinê me û em di hundirê îtîlafê de ne em karin çi tefîl bikin? Lê wek a sabit li cem e wek miletê Kurd wek Encumena Niştimanî Kurdî ev dema em têr derbas bin demek di ev merhala demkî yê Tu çareserî îro ro ne di devera me heye û ne deverê din de heye. Hîna ew bazarê navdewletî hîn ew dewletê mezin negiyane wan tewafqata bi hev re lê dawiyê wê çareseriya a Sûriyê ew ê di bin çavdêriya civaka navdewletî û em wek Encûmena Niştimanî Kurdî ev xeyara me yê a rast e ji roja şoreşa Sûrî dest pê kiriye em di wê xeyarê de ne em ê berdewam bin bi karê xwe yê ê ê silmî bi dan û stendina xwe bi kesê ê di nav opozisyona Sûrî de ê ge ge li hemberî qediya me disekin û em ê bêtir divê em xelkê li kêleka xwe bisekinînin û ev ev xeyara a a a a yekem e û a ge em divê em ser berdewam bin.